He kovan baqî nivîsî, pelê darê û nefesa bê. Vê şeva payîzê ez ê serxweş bibim wekî dilopek li ser pelê darê ya li ber nefesa bê. Dilopek şerab wê biniqite ji qedeha ezmanê vî çiyayî yê serê xwe daniye ser dilê deştê. Karwanê şîn ê li ser rêya çûyînê wê nebîne pelê ji darê dikeve. Yê nikare hilgire giraniya her du dilopan. Li şaneşîna şevê şingînî wê ji tilîkên jinekê birije hundirê qedehê. Dilopek hêstir wê ji çavê qedehê biniqite û wê bişewite mijangên deştê. Du dilopê bibin du nota û bi hawara vê stranê ve werin. Hîn nehatiye godarkirin ev stran. Hîn venebûye deriyê çermê singê û notayên nebîstî govend negerandine di hembêza ezmên de. Pel wê nizanîbe bê ka ji ber hêza bê yan ji ber giraniya du dilopan qurifî ji zendê darê. Lê dara tazî êja ka yê sermaya nava xwe rûke mista kîja agirî. Yê sêla li ser wî sorbî û awirên jinên kurd dibiriqe tê de. Dengê Thomas Transromer tê ji kolona kitêban. Guhên min vediciniqin wekî pelê bi bayê du notan re difireş erdê. Veqetîn dike piçe pêşeroja zincîrkirî û pel bi qenceyên valahiyê ve dardekirî. Halbikî min ê îşev hêmaya serdemê nejiyayî li kefa destê pel biçanda û zeman jê re bikira cax bo heywanên kevin ew nexwarana. Xewa gotinên min tê û şev bi sermaya spî re diricife. Qedeha vala dikim gustîl, dixim tiliya bêdengiyê. Şevê hembêz dikim û dibim odê. Tilîkên min dişewitin di nava agirê porê wê de. Bêhna wê dibe hêmayên helbesteke nejiyayî û diniqitin ser rûpelê singa min.